Kurdistaniyan dagîrker dê hemû hewlên xwe bide ku zimanê kurdî her qedexe bimîne, zimanê kurdî her fetisî bimîne. Dagîrkeran zimanên xwe yên lawaz li ser kok û binyata zimanê kurdî ava kirine. Eger tu dixwazî pîlan û projeyên dagîrkeran yên sedsalan hilweşînî, talan bikî, ser û bin bikî, fermo bila zimanê te yê kurdî bibe zimanê jiyandinê. Zimanê te yê kurdî bila bibe zimanê mejî û dilê te. Bila zimanê te yê kurdî bibe zimanê xewn û xeyalên te. Wî demî tu dê bibînî ka dagîrker dê çawa hilweşe û tune bibe. 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî li netewa Kurd û Kurdistanê pîroz be. Keçeke ji Duhokê ye ji devera Sêmêlê. Navê wê A ye, di navbera 15 û 16 saliyê de ye. Mixabin tenduristî A ye gelek dijwar e. Ji zarokatiya wê de wermek di serê wê de çêbûye û çend dem derbas bûye ev werme jî her mezintir lê hatiye. Pizîşkan diyar kiriye ege bi zûtirîn dem nîştegerî ji bo aye nehête encamdan yan dê kore bibe yan jî dê gelek pirsgirêkên din yên tenduristî cem aye derkevin. Kurdistanî hêja hezar car spas ji bo her Kurdistaniyekî yê ku dengê xwe da ala Kurdistanê di rûpela Koşka Spî de. Xwişk û biran niha tenê nêzî 2-3 hezar deng mayne ku em 100,000 dengan kom bikin di rûpela Koşka Spî de. Belê vê yekê jî ji bîr nekin xwişk û biran divê hûn dengê xwe jî bidin di rûpela Googleê de ya Change.org. Nêzî 28,000 deng hîna mayne ku em 100,000 dengan kom bikin. Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistaniyên li diasporayê û hemû kesên niha li Çarpel Medya temaşe dikin. Hûn hemû bi xêr û xweşî hatin bernameya Dengê Diasporayê. Temaşevanên hêja ev zêdeyî mehekê yê mixabin min nedikarî bernameyê çêbikim ji ber krîza korona ji ber nexweşînê. Lê niha baş im, em baş in. Lê hezar mixabin me gelek hezkiriyê xwe wenda kir, me gelek kedkarên doza Kurdistanê di vê pandemiya koronayê de wenda kir. Ez li vira sersaxiyê ji malbatê wan re, ji dost û hevalan re dixwazim. Serê gelê Kurdistanê sax be. Yek ji kedkarên doza Kurdistanê ku vê dema dawî de wefat kir, parêzgehê Kerkûka Kurdistanê Doktor Necmedîn Kerîm bû ku wiha digot, Bes bi şertekî ala rengîn tînim xwarê, ew jî heger ku toz girtibe da ku yeka paqij daliqînim li şûnê. Serê Kurdistaniyan sax be. Temaşevanên hêja li xwe ji xwe haydar bin, ji der û dora xwe haydar bin, korona hîn derbas nebûye. Tedbîrên destpêka salê hîn jî berdewam in. Hayê we ji we hebe. Temaşevanên hêja mêvana min ya îro keçek Kurdistanî ku bi salayê bi peyamên xwe, bi mesajên xwe yên Kurdistanî, bi vîdeoyê xwe yên Kurdistanî li ser Kurdistanîbûnê, li ser hişmendiya Kurdistanîbûnê û taybet li ser zimanê Kurdî vîdeo di sosyal medya de belav kir, bû wek fenomenek di civaka di sosyal medya de. Bang dikir, şîret dikir, gazî dikir, hewar dikir, digot Kurdino, Kurdistanîno, dayik û bavên Kurdistanî li zimanê xwe xwedî derkevin, li zimanê dayikê xwedî derkevin, li zimanê Kurdî xwedî derkevin, bi zarokê xwe re bi Kurdî bipeyivin. Keça me nî delal û hêja Kurdistanî Veman Lîneva îro mêvanê me ye. Veman tu bi xêr hatî bernameya Dengê Diaspora. Gelek spas Roza hêja, gelek spas ji bo vê derfetê û spas ji bo hemû xebatkarên Çarpêl Medya. Gelek spas ji bo te jî. Veman dixwazim tiştekî bêjim tu her dem dibêjî ez Kurdistanî me. Îcar tu bi Kurdî jî dipeyivî Kurdiya te jî Kurdistanî ye. Ez jî ez pesnê xwe didim ez dibêjim Kurdek li kîjan deverê bi Kurdî bipeyive ez dikarim yekser texmîn bikim ji vê herêmê an ji wê herêmê ye. Ez li te guhdar dikim bi salayê min hîn jî dernexistî her tu Kurdistanî ye. Ez dibêjim gelo Amedê, Sineyê, Hewlêrê, Qamişloyê ka ji ku ye lê her tu hem Kurdistanî hem jî Kurdistanî dipeyive. Gelek spas Roza heja ji bo min. Kurdbûn tenê têrî nake. Ya giring Kurdistanî bûn e. Niha bi mîna gelek îro ne tenê xwe bi nasnameyên dagîrkeran didine nasandin, belê xwe bi parçeyên Kurdistanê jî didine nasandin. Ew parçe Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat bi serê xwe perçebûn e. Yanî dema dibêjim ez ji Başûr im yêdî ji Bakurê ev e bi serê xwe otomatîk perçebûn çêdibe. Ji ber wê yekê ez jî dixwazim wek her neteweyeka dinyayê ez jî xwe bi bajêr û gundê xwe bidine nasandin. Yekem bi welatê xwe, duyem bi bajarên xwe. Nav xelkê biyanî de dixwazim xwe bi welatê xwe Kurdistan bidime nasandin û her kesekê ku ev 20 sal e Norwêcê min nas dikin jî her kes hûn weke Kurdistanê nas dikin. Kes nizane ez ji vî bajarî yan ji ji vî aliyê Kurdistanê me. Belê her kes çi Tirk be, Ereb be, Faris be yan civaka Norwêcî bi giştî her kes min weke Kurdistanê nas dike. Û di nava Kurdan jî de ez naxwazim xwe bi perçeyên Kurdistanê bidime nasandin. Ez dixwazim xwe bi gund û bajarên Kurdistanê bidime nasandin. Wek her miletek. Belê, belê vemana Kurdistanî. Ez çendak berê dokumenterek li Swêdê bi navê Teng Tîl ango dîsa bifikire. Li wir hat weşandin li wir çar ciwanên Kurd li ser Kurdistan heye an tune ye. Hest û bîr û baweriyê xwe li wir dibêjin. Bêguman tekiliyê wan yên li dibistanan, li ciyê kar, bi zarok û ciwanên û mezinên ne Kurd re heye. Yên ku ji wan re gotine Kurdistan tune ye, welatê we tune ye, çima li ser nexşeya cîhanê Kurdistan tune ye. Ev jî formek daye van hizir û qenaat û fikrê pirsên wan ê ku di dokumenterê de dibêjin. Li wir dudiliyek di nasnameya wan ya Kurdî de peyda dibe. Her çar jî qebûl dikin ku nas du nasnameyê wan hene. Dibêjin em hem Kurd in hem jî xwe Swêdî dibînin. Ez dixwazim ji te jî bipirsim Veman. Di van şertan de ew hebûn û tunebûnê de ev hişmendî û hestên kurdeyatiyê li ba te kengî û çawa dest pê kir? Tu dikarî hinekî behsa xwe bike. Ev tiştê ku ev ciwan behs dikin ku ji wan re hatiye gotin tu jî lê rast hatî? Belê Roza can, seraset ev tişt bi serê min jî hatiye. Dixwazim destpêkê dikarim hinekî li ser hişmendiya xwe bibêjim ka ji destpêkê ev hişmendiya min kengî dest pê kiriye. Ez dixwazim bibêjim ku hişmendiya min her ji destpêka jiyana min ya zarokatiyê de hebûye. Ez 12 sal bûm dema ez Kurdistanê derketim sala 2020 de gel malbata xwe. Ez nav Malbateke Kurdistanperwer mezin bûme. Ne tenê Kurdperwer lê Kurdistanperwer. Bo mînak bavê min hemû jiyana min ya zarokatiyê de ku min ew dîtiye pêşmerge bûye. Dayika min jî weke bi hezaran dayikên Kurd xizmeta pêşmerge û Kurdistanê kiriye. Weke din min bi sedan serpêhatiyên dayik û babên xwe û xelkên Kurdistanê bihîstine ka di bin dagîrkerkirinê de çi jiyan e. Mala dayik û bavên min bo mînak kêm kêm du sê caran hatiye şewitandin ji ber Kurdistanîbûnê di destê dagîrkeran de. Bi dehan caran derbeder bûne ji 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 egera bombebaranan. Weke din jî di mala me de weke malên zêdebarî Kurdan ku bi mêvandariyê dihêne nasandin her tim mêvan hebûne di mala me de. Û tiştê min ji zarokatiya xwe de bihîstiye û heya îro jî tenê mijarên ser Kurdistanê ne. Her wisa di mala me de ji zarokatiya me de em tu caran weke Iraqî, Îranî, Sûrî û Tirkî nehatine perwerdekirin. Û dayik û bavên min her du jî nexwendine. Tu cara jî neçûne dibistanan. Belê bi hizira min pêwîst nake tu sîh sala te dibistanên bilind xwendibe heya ku tu xwe weke Kurdistanî binas bizanibî û nas bikî. Ma ev dagîrkirin, kuştin, zordarî, tecawizkirin, sêdaredan, hejarî, Perîşanî, penaberî û koçberî û sedan tiştê diyên ku li ser xaka me û netewa me kirî, ma ev hemû têrî nake ku tu bizanî tu ji Kurdistanê yî û ji egera xaka te ev dagîrkirin, zordarî û bindestî bi serê te dihên. Roza can wekî din jî dixwazim bûyerekê serbaxivim ku ev bi serê min hatiye ew jî di sala 1991 ez pir biçûk bûm. Tenê dema dagîrkerên Iraq êrişî Kurdistanê kirin ez gelek gelek biçûk bûm. Weke fîlmekî dihête ber çavên min. Dema li ber deriyê malê min gel xwişk û birayên xwe û dirawsên me em dilîstin û me dît mij û moran ji çiya rabûn. Me bihîst ku şivanek ji çiya hatiye kuştin ji egera bombebaranin dagîrkerên Iraqê. Êdî dem me dît bavê me hate ber dergehî laşê wî tejî bû bi çek. Hemû laşê wî çek bû. Me zanî ku ev amadebûna şer dihête kirin. Em sê malbat bûn. Ya me bi heft zarokan xwişk û birayê min em heft kes bûn û dayika me. Her wisa du malbatên mamê min ew jî her malbat şeş endamên wan hebûn. Ev hemû ev hemû mirov di yek trombêla biçûk kirin û em berev çiya çûn. Ew dem bû dema bi hezaran Kurdan dest ji malên xwe berdan û berê xwe dan çiyan. Malên Kurdan jî wekî hûn dizanin mixabin ketine destê dagirkerên Ereb û ew pîr û kal û ew jin û mêr û zarokên ku nikaribûn xwe rizgar bikin, nikaribûn bimeşin yan jî kes nikaribû wan bibe nêzî çiya bike, evane di mala de ketine destên dagîrkerên Ereb. Veca bizanibin Kurdistanî bikevine destê dagîrkeran wê çawa be. Û li serê çiyayên Kurdistanê çilê zivistanê min di jiyana xwe de ewqas serma hişk û nexweş jiyan nekiriye. Ev 20 sala nû vêce me hîna dema ez hizra serma nexweş dikim ew roj dihine bîra min dema 91ê em koçberî çiyayên Kurdistanê bûn. Ez wek zarok min sedan leşên miriyên zarokan, pîr û kalan, jinên dûgiyanî dîtin ku nedikarîn bimeşîn. Sê mehan em ser çiya mabûn û li benda çadir xwarin û vexwarinên hêzên navdewletî bûn. Li wir yekem car bû min dagîrkerên Tirk dîtin, cendirmeyên Tirk. Ew cendirme heya niha jî di serê min de hatine çîmetûkirin. Lêdana wan bi xelkê Kurdistanê, tecawiziya wan bi jinan dikirin, taybet jinên ku kêmasiyên wan hebûne û nikaribûn xwe biparêzin. Xelk birçî dihîşt, rê nedan xelkê me ji Cizîrê, ji Silopiyê, ji Çelê alîkariya xwişk û birayên xwe bikin. Ev tenê çend xalên kêm in ku çawa hişmendiya min ser Kurdistanê hatiye parastin. Lê li aliyê din ku min ev hişmendiya Kurdistanê parastiye û bihêz kiriye, ew jî dewlemendî û nirxa Kurdistanê ye. Kurdistan welatekî mezin e, cografiyekê berfireh heye, ji dehan welatên ku îro bi fermî hene gelek gelek mezintir e. Xaka Kurdistanê xakek pir dewlemend e. Tiştê tu bixwazî dikare ser xaka Kurdistanê bihête çandin. Wate eger hîç aboriyekê wê nebe jî dikare tenê bi rêya çandiniyê de xwe xwedî bike. Her wisa zimanê Kurdî gelek dewlemend e, gelek ji zimanên dagirkeran dewlemendtir û binirxtir e. Eger Kurdî jî qasî Elmanî, Îngilîzî yan jî Fransî hatiba parastin û pêşxistin, bawer bikin niha Kurdî jî di asta van zimanan de bûye û bi hêsanî dikaribû bibe zimanekî cîhanî. Ez naxwazim dirêjtir bikim, lê gelek tiştê din hene ku bûne egera ku ev ji me hişmendiya min hatiye parastin. Ji xwe ji vîdeoya te jî diyar in ez bêjim hindik maye ez bêjim te bi hezaran vîdeo belav kirine. Ez dixwazim werim ser wan. Ev fikr ev fikra ku tu bi riya medya civakî xwe bigihîne civaka Kurdistanî û aktîv roleke hişyariyê bilîze çawa çêbû? Te Tu çi fikirî? Tu çawa fikirî? Roza can ez pênc sala xwendevan bûm li bajarê Bergin. Min ew karê vîdeo qet nekiribû. Bi rastî neketibû serê min. Ji ber em di nav civakê de pir çalak bûn, pir aktîv bûn. Me li derve gelek karê rêxistinî dikir. Ser bi xwe wek sivîl Kurdistanî. Lê dema ji xwendevaniyê derbas bûm, dîsan vegeriyam malê. Li vir karê rêxistinî lawaz bû mixabin. Diviya bû min rêyeka din peyda kiriba ku ez bikaribim xizmeta Kurdistanê bikim. Wekî demkî, wekî demkî min rêyeka din peyda kiriba. Ez carekê çûme baxçê zarokan min li wêrê mamostatî dikir. Mamostatiya zimanê Kurdî û Norvecî. Dengên baş tê? Belê, belê. Ez carekê ji bo zarokek ji Efrînê çûma baxçê zarokan. Min li wir mamostatî yan jî asîstenta zimanê Kurdî û Norvecî dikir. Di wê baxçê zarokan de gelek zarokên penaber hebûn. Li ser dîwarê wê baxçê zarokan wêneyê her zarokek û ala netewa wan danîbûn. Zarokê Filistînî û alayê wan, yê Tirk û alayê Tirkiye, yê Ereb û alayên wan. Ji nav dehan zarokan tenê alayê zarokê Kurd şaş bû. Zarokê Efrînî alaya opozisyona Sûriyê danîbûne ser wêneyê wî. Ev jî mixabin ne biryara mamosta ye, ji ber mamosta nizantin ka ev ala ku derê ye jî. Belê mixabin ev e biryara dayik û baban bû. Bi rastî dema min ew ala û wêneyê wî zarok bi hev re dîtin, ez wisa êşiyam êdî wê rojê hemûyê min nikarî biaxivim, min nikarî bersiva tiştekî bidim. Di bin wî alayî de ew zarok eger niha li Efrînê baye, belkî bi malbata xwe ve di bin wî alayî de hatibane tunekirin. Vêca dema ez vegeriya malê, ez wisa êşiya bûm, min yekser dest bi çêkirina vîdeoyekî kir ser vê mijarê. Rojên din dema ez vegeriya vegeriyama kar û çûm min li baxçê zarokan nêrî lê dinêrim çendîn baxçê zarokan ew ala Sûrî yan jî ya Iraqî yan jî taybet jî ya opozisyona Sûriyê rakirine û ala Kurdistanê danîne. û ev ji aliyê dayik û bavên Kurd ve hatibû kirin. Ez gelek dilxweş bûm ku zarokên Kurd jî wek van hemû zarokan xwe bi bi ala netewa xwe bidine nasandin. Belê. Ev bû yanî destpêka çêkirina min ya vîdeoyan. Wekê din jî ez dikaribûm vê mijarê bo mînak bi gotareke dûr û dirêj binivîsînim. Lê mixabin miletê me ji xwendinê hez nake. Lê Veman temaşe dikin. Belê. Belê. Veman pirsekê bi vê girêdayî bêjim. Nerînên pozîtîf û negatîf ji aliyê dayik û bavên Kurdistanî re li ser vîdeoyê te ji te re gelek tên. Yanî bêhtir erênî an bêhtir neyênî ji te re tên. Ji ber ku tu carna tu carna tu her dikî ku em serê xwe bixurînin em bêjin em çi dikin, em şaş dikin, em dibêjin ciwanek keçek ciwan me hişyar dike dibêjin hay ji xwe hebin hûn sûcekî dikin. Car cem dibêjin ê te tu zêde neheqiya li me dike. Yanî çi respons ji te re tên yanî bêht erênî û neyênî? Bi rastî bi giştî bi giştî Miletê me hemû gelek bi şêwazekî ciwan û rêk û pêk mesajên xwe, peyamên xwe dişînin. Ji aliyê mêran, ji aliyê jinan, ji aliyê yên bi temen, gelek jî ji aliyê ciwanan ve. Ah, min ew bipirsiyana ciwanan gelek gelek peyam dihên. Yanî berî çend roj ev e demek e ji ber ku ez bi xebatekî ve mijûl im, min hîç tiştek ne belav kiriye, ne min vîdeo jî çêkiriye. Çendîn name hatine Instagram û di Messengerê jî de dibêjin çima bêdengî, çima me tiştekê te nedîtiye. Ev jî bo min dilxweşiyek e bi rastî ku milet li bendê ye. Gelek tişt serê min de hene. Bo mînak vîdeoya min bihit li ser Dalkurdê ye. Ez ê ser Dalkurdê çêkim ku miletê me zêdetir piştgiriya Dalkurdê bike û bibine endam. Baş e. Veman em dîsa vegerin ser dokumenterê. Ev pirs her dem di sohbetan de ji Kurdistaniyan, ji Kurdistaniyên diaspora tê pirsîn wek Kurdistan tune ye. Heger hebe çima di nexşeya cîhanê de navê wê û sînorê wê tune ye. Bersîva wan ez Kurd im, hem Kurd û hem jî Kurdistanî me. Gelo ev pirs ji te bê kirin tê çi bêjî? Jixwe Roza can hişmendî û xwenasiya min li diasporayê jiyana min ya Norwecê gelek zêdetir û bihêztir û bi nirxtir bû. Yani wek ciwan. Wek ciwan dema min dest pê kirî. Dema ez nû hatime vê derê yekser dest pê kir. Bi taybet bi vê pisyarê. Tu ji ku derê yî? Ez xwe gelek gelek dilxweş dibim. Dema ez mirovekî nû dibînim ji ber ku ez dizanim dê vê pisyarê ji min bikin ka ez ji ku derê me. Ez Roza can ez qet ji kesê re nabêjim ez Kurd im. Ji ber ku ev bersiv tenê ji bo min têrî nake ku yek bizane ez ji Kurdistanê me. Bersiva min ji roja yekem û heya îro û dê her tim ev e be. Ez ji Kurdistanê me. Ji ber ku dema te got ez ji Kurdistanê me, wate tu Kurd î. Û ez xwe bi her tim vê pisyarê ji van kesatiya dikim. Çi Norvecî be yan jî ne Norvecî be. Erê tu dizanî Kurdistan li ku derê ye? Da ku gengeşe hinekî dirêj be, eger nizanibe belkî şerm bike ku gengeşe hinekî dirêj be dibêjin tu dizanî Kurdistan li ku derê ye? Hinek zanyariyên wan hene, hinek jî na, hinek dibêjin aha li Iraqê, Îranê, Sûriye û Tirkiye. Pir bi hêsanî ji wan re şîrove dikim ku Kurdistan welatek û cografyekî mezin e li Rojhilata Navîn ku dîroka wê ji 12,000 salan dirêjtir e. Nêzî 50-60 milyon ronişvanê Kurdistanê ser vê xakê hene. Belê îro ne dewlet e. Ji ber ku ji aliyê çar dewletên herî diktator û komkuj yên dinyayê hatiye dagîrkirin. Ew jî ji aliyê Iraq, Îran, Sûriye û Tirkiyê ve. Di bin vin ez berdewam dikim bi rastî jî gengeşa min bi xelkê re ye ku pirsa Kurdistan dikin ez wekî derfet dibînim ku hinek zanyariya bidim. Dibêjime di bin dagîrkirina Ereb, Tirk û Farisan de zimanê Kurdî qedexe kirin, navê Kurdistanê qedexe kirin, çanda Kurdî qedexe kirin, dîroka Kurdistanê guherandin û sexte kirin, her wisa destê xwe dayîne ser xêr û bereketên Kurdistanê, welatê xwe li ser xêr û bereketên Kurdistanê ava kirîne û çi aliyên baş û bi nirx yê çanda Kurdî Kurdistanê dizîne û kirine malên xwe. Her wisa Ereb û Tirk û Faris zimanên me ji devê me derxistin û zimanên xwe bi cih kirin. Nasnameyên resen yên Kurdistanê guherandin û me bi nasnamên xwe yên sexte bi darê zorê pênase kirin. Veca Roza can ew kesên ku tu vê bersivê bidiyê eger ew Ereb, Tirk û Faris nebe yan jî Kurdekî ku serê xwe xwarî nebe bawer bike ew dê tu caran Kurdistanê weke beşek ji welatên dagîrkeran pênase nekin. Eger tu bixwazî dikarim çend gotina li ser wan ciwanan jî bêjim yên ku li Swêd. Kerem bike. Ê di dokumenterê di mebesta te. Belê belê. Min ew vîdeo dît 20 xolek bû. Çar pênc gencên gelek ciwan bûn ez barim di temenê 18 20 salê de ne. û ez barim hemû jî li Swêdê ji dagî bûne û herî ji bajarekî Kurdistanê ye. Çi bêjim ne ku ez dixwazim wan ciwanan bişkênim ya jî kêm bikim ji ber ku ew tiştê ew dibêjin ne şaşiya wan e. Yani zanyariyên wan yên taybet li ser Kurdistanê gelek lawaz in û dibe ku dayik û babên wan jî xwedî zanyariyên taybet li ser Kurdistanê nebin. Belê belê. Belê ve man ez dixwazim parantezekê deynim gotina xwe ji bîra neke. Ez dixwazim çend rêzikê ku wan ciwana gotiye bêjim û tu dewam bike. Yek dibêje dema ku ez zarok bûm pir ji mir giran dihat ji ber ku zanîna min zanyariya min tune bû ku ez bersivê bidim wextê ji mir digotin Kurdistan tune ye ka di nexşê de nîşan bidin. Yek jî digot min di destpêkê de şerm dikir ku ez bêjim ez Kurd im. Min nasnameya xwe ya Kurdî vedişart. Lê aniha ez mezin bûme ez bi Kurdbûna xwe serbilind im. Yani yê din jî dibêje dê û bavê min tu carî ji min re negotine çima Kurdistan tune ye. Ev jî kêmasiyek e. Ji ber ku ew zanîn û zanyar û mineqeşe heger li malbatê tune be, ciwan dikevin wê rewşê. Rast e. Fermo. Ha. Belê rast e. Mixabin ez bi rastî mirov pir dêş e ji ber ev ciwanên henê dikarin pir sod bigihîne Kurdistanê eger Kurdistanê nas bikin. Lê van çar pênc ciwanan bi hîç şêwazekî Kurdistan wek welat û xak nas nekirîne û kêmasiya wan jî nîne. Niha bo mînak belkî hege dayik û bavê min jî tu carî li ser Kurdistanê naxiviban belkî ew Kurdistan di serê min jî de nedihate cihkirin. Di xwîna min de, di mejiyê min de, di dilê min de nedihate cihkirin. Ev pir girîng e ku dayik û bav jî ser vê yekê baxivin. Dibêjin em nexwendîne, na ev ev egerekî baş nîne bi rastî. Niha divê tu ji xwe pirsyar bikî. Tu çima li diasporayê dijî? Tu çima penaberî? Tu çima koçberî? Ev hemû dinya dizane ku Ereb û Tirk û Farisan zordarî û bindestî Kurdan kiriye û welatê wan dagîr kiriye. Çawa tu nizanî? Yanî ew komkujî, ew dagîrkirin, ew tecawizkirin, ew kuştin, ew zîndanîkirin, ev birçîtiya Kurdan ma ev hemû ji çi tê? Hemû ji wê xakê tê. Ji wê xaka Kurdistanê tê. Ev tişt divê otomatîk serê her kurdekî de hebe. Lê ez dîsa dibêjim ne guneha van ciwanan e. Wekê din yên ku ez wan destpêkê sereke sojbar dikim û gunehbar dikim partiyên siyasî yên kurdî ne û rewşenbîriya kurdî ye. Heya îro partiyên siyasî yên kurdî destnîşan nekiriye Kurdistan çi ye? Sinorên Kurdistanê çi ne? Berjewendiyên neteweyî çi ne? Heta niha Kurdistan yanî pirsa Kurdistan nebûye neketiye di rojevê de. Pirsa Filistînê heye, pirsa filan kesî heye, pirsa filan dewletê heye ama ya Kurdistanê nîne. Yanî niha wê dokumentarê de ser mijarên şerefê, kuştina jinan û van tişta jî diaxivin. Ev jî ji ku derê hatiye? Ji ber ku rewşenbîriya kurdî, taybet rewşenbîriya kurdî ser mijarên neteweyî û nîştîmanî nanivîsin, naaxivin, lêkolînan nakin. Mijarên wan ser hejariya kurdan e, ser zarokên hejar in, ser kuştina jinan e, bêdadiya li hember jinan. Ma di Kurdistanê de tenê pirsgirêk hejarî ye, tenê kuştina jinan e, tenê bêdadiya dijî jinan e. Çima rewşenbîrên me û partiyên me yên siyasî ser wan jinên Kurdistanê naxivin yên ku di destê dagirkeran de dihêne tecawizkirin û kuştin? Ji ber wê yekê yanî ne guneha van zaroka ye, van ciwanan e ku Kurdistanê nas nekin. Yanî vekiriyê keçik yek ji wan keçika dibêje Divê em vê yekê bizanin Kurdistan nîne. Ewan Kurdistan ka dunya çi ji wan re dibêje, dewrober çi ji wan re dibêjin, ew ji wê dibêjin. Heya niha Kurdan pirtûkek nenivîsandiye. Rewşenbîriya Kurdî 6 milyon Kurd pirtûkek nenivîsandiye ku ciwanên me yan yekê biyanî bixwîne ku bizanibe belê Kurdistan wek xak, wek nîştîman heye. Belê îro dewletî ne ji ber ku welatê wan hatiye dagirkirin. Pir hêsan e. Bele, bele. Belê rast e. Veman Xan, diaspora ji bo te çi ye? Xebata diaspora li Ewropa çawa dimeşe tu çawa dibînî? Û em xebata diaspora dikarin çawa xurt û bandortir bikin? Têbîniyê te pêşniyarên te çi ne? Roza can ji bo min diaspora weke diyariyekê ye. Wate derfetên xwenasiya neteweyî û nîştimanî ye. Li diaspora min xwe weke Kurdistanî baştir nas kir û Kurdistanîbûna min sedqat bihêztir û bi nirxtir bû. Li diaspora zanist, pêşkeftin û zanyarî li ber destê me ne. Em dikarin van hemû derfetan baş bi kar bînin û sor jî werbigirin. Bila em jiyana xwe ya takekesî jî ji bîr nekin û bingehekê bihêz ji xwe re ava bikin. Belê divê em xebata netewî jî ji bîr nekin û her tim projeyên me hebin çi bi takekesî yan jî bi rêxistinî. Weke din jî yek ji taybetmendiyên herî giring yên diasporayê ev e ne ku em li jêr desthilatdarên dagîrkeran najîn û ev e serê xwe derfetin mezin e ku bi azadî dikarin xebata xwe bikin. Û çawa kar dikare bihête meşandin yan jî serkeftî be, niha bo mînak em ji bo van gencan bibêjin. Ev gencin hene çawa bihêne perwerdekirin? Zarokên me çawa bihêne perwerdekirin? Heta mazinên me jî çawa bihêne perwerdekirin ser ser bingeha neteweyî û nîştîmanî? Dema saziyê te yên neteweyî nebin, dezgehê te yên neteweyî nebin, enstîtutên te yên neteweyî nebin, tiştekî te yê neteweyî nebe tu bingeha xwe neteweyî li ser ava bikey, tu yê çawa xwe pêş bixî? Divê te cihek hebe, te cihek hebe ku tu vî miletî perwerde bikey. Bele. Bele. Veman li diasporayê wek tu zanê hêzeke Kurdistanê ya gelek xurt heye ku ne di bin destê dagirkeran de lê belê li welatê azan û azad û serbixwe de jî wek te jî tarîf kir û ku ev awantajek û hêzek pir mezin e. Kurdistanê di navbêna nasnameya kurdayatiyê û welatê ku lê dijîn de balansek çawa ava bikin? Li gor te zehmetiyê wan çi ne? Çi çi serkeftiyên Kurdistaniyan li diasporayê heye û dikarin çawa serkeftî bin? Balansa di navbêna kurdayatî û Balansa ku di navbera Kurdbûnê û civakên û welatê belê belê civakên rojava. Ya ya. Yani yani wa bêjim jiyana jiyana rojane wek Kurdistanî û Ewropî çawa li gel hev bimeşe? Avantaj û dezavantaj. Em bi giştî hinek bibêjin, taybet jî em dikarin li vir siyaseta Kurdî jî destnîşan bikin. Siyaseta partiyên Kurdî ev tiştê baş kirine. Taybet van salên 70 salên dawî de siyasetek li ser binemayê sekularîzmê bûye û partiyên sereke yên me hîç ji wan mebesta wan şoreşa oldarî nebûye. Belê cudabûna ol ji siyasetê, wekheviya jin û mêran yan jî beşdarkirina jinan û heya radeyek jî pejirandina ew nirxên mirovayetiyê ku li welatên rojava jî dihêne pejirandin. Heya di biwarê siyasetê jî de em temaşe bikin, dibînin ku di rojhilata navîn de Kurd taybet jî ez li vêrê mixabin ez neçar im bijim Rojava û Başûrê Kurdistanê ji bo welatên Rojavayî hevpeymanên cihê baweriyê ne. Ev yek nîşan dide ku têgihiştina di navbera me, me Kurdan û civakên Ewropî de bihêz e. Ji ber wê yekê bicihbûna Kurdan di nav civakên Rojavayî de yên Ewropî de gelek hêsantir bûye ji yên ji Ereb û Efrîqî û Tirkan. Bo mînan Kurd li diaspora ne girêdayî yan jî ne mijûlê avakirina mizgeftan e yan jî perwerdekirina maleyan e yan jî her wisa piştgiriya Kurdan li dijî sîstema siyasî û desthilatên Ewropî tu caran ev rêbaz nehatiye meşandin û li gor ew tirsa civakên Ewropî ji bo Ereb û Tirkan heye ew tirs ji bo Kurdan nîne. Ew hestên negetîv ji bo Kurdan nîne. Ji ber wê yekê Kurd karîne bi rastî jî balanseke baş navbera xwe û civakên wan de çêkin. Belê. Belê. Fema Tu zanê Kurdistanî li her welatê ku lê dijîn cî girtine. Di bürokrasî, di çapemenî, di siyasetê, li dem û dezgehan xebatê dikin û cîwar bûne. Kurd û Kurdistaniyê yanî ja jî Kurd û Kurdistanê didin naskirin. Eger em vê yekê bi nav bikin dibe întegrasyona pozîtîf. Tu li ser entegrasyon ku pozîtîf tê diyarkirin û asîmlasyon ku negatîf tê dîtin çi dibêjî? Di nav Kurdistaniyan de tirsa bi riya entegrebûnê asîmlebûn heye gelo? Ya jî nav yani dayik û bav û ciwanên wan erê piçekî yani bi riya ku entegre bibin ku asîmle bibin ew tirs li ba dê û bavan heye. Tu çawa dibînî ya jî li ciwanên ku tu li ba wan ew ew tirs heye ji aliyê dê û bavan de, dê û bavên Kurdistanî de. Yani gelek cara te welatê ku em lê ne dibêjin, welatê em lê ne dibêjin divê biyanî entegre bibin di civata ku lê dijîn. Ê biyanî jî dê û bav dibêjin em entegre bibin gelo em ê asîmile bibin. Û di wir de nek nakokî di navbêna tê û bava û zarokê wan de derdikevin. Ev di nav ciwanên Kurdan de ya jî di nav civaka Kurdî de tu çawa dibîne? Ya ku tu lê yî. Wek min dîtiye, wek min bi xwe, wek derdora min ev tirsa dayîba bi her tim heye. Ev e ne civaka me ye, ne zimanê me ye, ne çanda me ye, ne rewiştê me ye, ne rabûn û rûniştina me ye. Eger zarokên me ketine nav civakên wan, ew yekser çi tê mejiyê wan mixabin ku ez vî tiştî dibêjim, ê vexwin, ê dest bi karê pîs bikin, ê biçine bêjin şevên dîsko tiştê wisa. Ev tirsa dayik û bavên Kurd gelek gelek heye. Belê yenî ev tirsa dayik û bavan bila bi hîç şêwazekî nebe, em bixwazin nexwazin em hatine civakên nû, welatên nû, çandên nû. Em destpêkê divê zimanên wan fêr bin. Dema me em zimanên wan fêr bûn, em dê sîstemê jî tê bigihin, em dê em dê yasayên wan jî tê bigihin, em dê bikaribin kar bikin ku bikevine ser serpiyên xwe aborî jî, aboriya xwe bihêztir bikin û ya herî giring jî ev e ye ku em dikarin bixwînin. Ev e gelek giring e. Vî demî em nabine bargiranî ji ser ser van civakên Rojavayê. Ji ber wê yekê ez bawer im ew tirs hebe jî negatîv nîne. Yanî ji bo me negatîv nayê. Navere. Belê. Baş e em dîsa werin ser ciwana em çi bikin ku ciwan û nifşên nû li diasporayê kanalizeya hişmendiya kurdeyatiyê bibin. Em çi dikarin bikin ya jî me çi nekiriye? Çi bêjim rastî jî tiştekî taybet nehatiye kirin ji bo van ciwanan. Em gelek cara gazinde ji ciwanet xwe dikin û çima nabêjin em ji Kurdistanê ne û çima bi Kurdî naaxivin hûn çima wisa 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 nakin. Belê mixabin mazinên me ji bo me tiştek ava nekirîne. Partiyên siyasî yên Kurdî gelek bêtifaqî û perçebûn û têkvedan û tevlîhevî nav civaka Kurdî li diasporayê jî çêkirine. Mixabin em di vê azadiyê de dijîn, em di vê xweşiya diasporayê de dijîn. Partiyên siyasî hîç tiştek pêşkêşî netewa Kurd bi giştî nekiriye. Vêca niha wek min berî niha jî got, dema cihekê zarokên me, ciwanên me nebe, ew ê çawa wê hişmendiya xwe biparêzin, ew dê çawa Kurdbûn û Kurdistanîbûna xwe biparêzin. Niha bi hezaran, bi sedan em çi bêjin rêxistinê me hene. Lê weke zêdetir weke encûmenekê lê hatine, weke klûbekê lê hane. Çend kes xwe hevdu nas dikin, dihên li hevdu kom dibin, kêf dikin, xwarin dixwin, govend dikin. Ez gelek rêxistinên Kurdî jî dizanim. Sernavê Kurd û Kurdistanê hatine vekirin, belê diçin li wir tawle dikin, konkan dikin, kar dilîzin. Yani tiştek van gencan nehatiye avakirin roza ne dezgehek, ne enstîtutek, ne rêxistinek û ev kesatiyên he, ev gencên henê ser binemayên neteweyî bihêne perwerdekirin. Ji ev gencî hedi çi tiştî pêşkêşî me bikin? Belê Veman, tu te wek îndivîdek, wek ferdek, wek Kurdistaniyek te bi xwe înîsiyatîvek nîşan dayê û tu bi xwe te rêyek dayî ber xwe û tu li gor hişmendiya xwe, li gor bîr û baweriya xwe, li gor dilsoziya xwe ya Kurdistanî te tiştek hilbijartî tu bi riya vîdeoya xebatekê dike. Bi nerîna te ji bilî siyaset û ji bilî dem û dezgehan ku em te behs kir, Kurdistaniyek dikare bi serê xwe çi alîkariyê bike hem ji bo Kurdên diaspora, hem ji bo xwe, nasnama xwe, hem jî ji bo Kurdistanê, ji bo Kurdistanîbûnê. Mirov dikare çi bike yan yek ferd, yek kes mîna te? Niha berî her tiştî yanê. Min ez ê niha li ser xwe bêjim. Min her tim armancek hebû di jiyanê de. Berê min digot ez ê biçim serê çiya bibime bo mîna pêşmerge, ez ê bibime gerîla. Lê min dît ev çi bêjim ew taybetmendî di min de nîne. Ez dikarim roja duyem bihême kuştin nikarim hîç tiştek bo Kurdistanê bikim di wî alî de. Pişt ev min ciwaniya xwe de ji xwe re diaxivîm. Bi xwe re gengeşe dikir. Piştre min got xwendin. Ez ê bixwînim belkî ez bikaribim bi rêya xwendinê xizmeta Kurdistanê bikim. Bi rêya çekdariyê ji min nehat lê bi rêya xwendinê. Niha min xwendina xwe tewaw kir û armanca min ya sereke jî ku ez biçime Kurdistanê. Vêja li Kobanê be, Mihabad be, li Amedê yan jî li Silêmaniyê bo min giring nîne. Ez li wir bikaribim. Her Kurdistan be. Ez divê biçime Kurdistanê û ez ê her biçim jî. Ev armanca jiyana min e ku ez biçim Kurdistanê bijîm. Mixabin 20 sala li vir ez çi bêjim 4-5 cara çûme Kurdistanê bi vê Kurdbûna xwe, Kurdistanîbûna xwe ez 4-5 cara çûme xwendina min xwendina min tu car bi dawî nehat bi rastî. Ez hatim û serê min di xwendinê de bû heta berî çend salan. Lê Hêvîdar im temen têrê bike û ez ê di demekê nêzîk de ez hêvîdar im, hêvîdar im ku bikarim biçime Kurdistanê. Yekem tişt ez xaka xwe nas bikim, bajarên xwe nas bikim, devokên Kurdistanê nas bikim. Belê li aliyê din niha bo mînak ew hizrên min, ew tiştê ji bo min giring bi taybet jî nasnameya rast û dirust ya Kurdistanî û nasnameya sexte û derewkar ya dagîrkeran ez şêwazekî bidime nasandin. Vîdeo çêkirin ev tenê du sê sal e. Berê me karê rêxistinî dikir lê ew vîdeo çend sal e ew jî karekî demkî ye belkî pêşerojê hebe. Lê ev hizrên xwe pênasekirina Kurdistanê, pênasekirina dagîrkeran dixwazim binivîsim û ew min dest pê kiriye jî. Min û mamostayê xwe mixabin wefat kir Zeynel Abidîn Han. Sê sala me romanek dinivîsand. Beriya ku bihête çapkirin mixabin mixabin wefat kir. Hîna nehatiye çapkirin lê roman dikarim bêjim not sedê 95 sedê bi dawî hatiye û romaneke çend bêjî ser binemayê rast û dirustî neteweyî û nîştimanî hatiye nivîsandin. Ser her aliyekê Kurdistanê ye. Piştre dema wefat kirî ez pir pir êşiyam bi rastî. Min yekser dest bi nivîsandina romanekê kir. Ew jî li ser pênasekirina nasnameya Kurdistanî û diyarkirina nasnameya sexte ya dagîrkeran û ev bi taybet jî li li Seqizê dest pê dike û dagîrkerên Faris didime diyarkirin. Wekê din jî karekê din min dest pê kiriye ew jî wergerandina pirtûkên giring ku divê miletê me jî bixwîne zarokên me taybet ji bo ciwanan mixabin îro me berhem ji bo ciwanan nîne. Her netewek xwedî bo mînak romanên xwe ne, novelên xwe ne, çîrokên xwe ne ji bo zarokan. Ka çend romanên me hene ji bo ji bo zarokan, ji bo gencan nînin. Belkî ez niha îro nikarim binivîsînim, lê ez ê bikarim bo mînak yên Norvejî, Swêdî, Danîmarkî yan jî Îngilîzî wergerîn me Kurdî. Roman yan yan pirtûkên li ser dîrok yanê Na na roman taybet destpêkê ez pir ji romana hez dikim û ez roman pir girîng jî dibînim dikare mejiyê ciwana pir biguherîne ziman de gelek pêş bixe ew niha yek ji projeyên min em dest pê kiriye jî ew ne tenê roman e belkî gelek karê din jî taybet gotaran, gotarên felsefî, gotarên siyasî yên zanistî bo mînak ji zimanê skandînavî û îngilîzî wergerîn me kurdî. Her wisa yên soranî jî me dest pê kirîne ew lêkolînên zanistî yên girtî yên yên soranî ku li ser mijarên neteweyî û nîştîmanî hatine nivîsandin ewan wergerîn me kurmancî. Ev karê hatiye destpêkirin. Wekî din jî niha min cih di projeyeke neteweyî ya jinan de ev yekem cara di projeyeke jinan de beşdar bûm girtiye di demekê nêzîk de di praktîkê ji de em hêvîdar in ku karin baş bihêne kirin. Yanî her kes her kes jiyana xwe de dikare tiştekî bike. Kes nikare bibêje ez nikarim. Jiyana xwe takekesî biafirîne, çêke, bihêz bike. Lê divê tu Kurdistanê ji bîr nekî. Eger em xwedî dewlet ban, bawer ke belkî min jî ewqas xema Kurdistanê nedixwar, belkî te jî nedixwar, belkî gelekî ji me ewqas xema Kurdistanê nedixwar. Lê em divê dehqat ji miletên din ji bo welatê xwe xebat bikin da em bikaribin pêşerojekê ji bo welatê xwe netewa xwe çêkin. Belê veman. Ji xwe min ji te bipirsiyana planê te ji bo pêşerojê çi ne divê xizmeta ku tu dikî de te te behs kir. Kêfxweş bûm bi rastî. Bes ez dixwazim ji te bipirsim ji bo ciwanên Kurdistanî li diasporayê ku piçek yanî ku ê ku wek me dokumenterê ji behs kir ku piçekî dibendî te dixwaze ji ciwanên Kurda re ya jî Kurdistanî re çi bêje ji bo xizmetek hem ji xwe û hem ji netewa xwe û hem ji Kurdistanê ji welatê xwe re bikin li diasporayê tu ji ciwanan dixwazî çi bêjî? Û her wiha ji dûra zê werim dayik û bavan jî. Bes ji ciwanan dixwazî çi bêjî ji bo ku nasnama wan qewîntir bibe ya jî nasnama xwe qewîntir bikin wek vî xorta ku digot ez Ciwan bûm, ez pir zarok bûm, min bîr nedibir, min nizanîbû, min şerm dikir. Dûr ez aniha ez xurt im. Tu dixwazî ji wan re çi bêjî, dikarin çi bikin? Ez ê bi te bûyerekê serbiaxivim, ew jî serpêhatiyeke ku min li baxçê zarokan dît. Rojekê ez hatime kar, dibînim wêneyên Hîtler û Naziyan ser dîwarî hatine bi rêz kirin. Û ev wêne bizane ev baxçê zarokan e ji bo zarokên sê heta çar salî ne. 20 wêne hatine belav kirin hizir bike Hitler Nazî û di di baxçê zarokan de di joreke baxçê zarokan de Norwêc. Ez pir şaş mam bi rastî jî. Lê evane ne xwîn nîşa dida, ne kuştin nîşan dida. Belê nîşa zarokên xwe didan. Dema Hîtler Almanya Norwêc dagîr kirî, ka çi bi serê wan anîbûn? Zarokên wan birçî hiştbûn, bê mal hiştbûn, derbeder kiribûn û gelek tiştên din. Bi vî şêwazî ew zarokên Norwêcî çi bêjim hesta wan û nêrîna wan û helwêsta wan beramber hemû dinyayê dê bi hêz be ji ber xwe nas dikin, dîroka xwe dizanin, hêj zarokatî ye. Min bi çend dayik û bavên Kurd re axivî, ez hêvîdar im niha temaşe jî bikin. Ez bêjim ê baş e hûn çima li ser Kurdistanê bi zarokên xwe re naxivin? Hûn çima çima nabêjin? Sûriye dagîrker e, Iraq dagîrker e, Îran û Tirkiye dagîrker e. Çima tu nabêjî ez ji Kurdistanê me? Yanî çi dibe tu dizanî ku ew nasname tu wan pê didiya nasandina Iraq, Îran, Sûriye, Tirkiye ev nasnamayên sexte ne. Çima tu bi nasnameya xwe ya rast û durist zarokên xwe pênase nekî? Dibêje ev gotinên gelekan e dibêjin em naxwazin serê zarokên xwe bi siyasetê ve bêşînin. Bila derûniya wan xerab nebe. Baş e. Tu niha em li dibistana niha te jî li dibistanên Swêdî xwendiye Roza. Li dibistana em ser şerê cîhanê yê yekem dixwînin, yê duem dixwînin, ser komkujiya, ser kuştinê, ser tecawizkirinê, ser hemî tişta em dixwînin. Ji bo van dayikan ev e ev e zanyariyên girîng in. Deroniya wan li wir xerab nabe, ew ne siyaset e. Belê tu bêjî ez Kurdistanî me siyaset e. Tu bêjî ez Kurdistanî me dê deroniya zarokan xerab in. Ev gotinên hemî ji gelek dayî baba bihîstine. Bo mînak ez mamosta zarokekî Kurd bûm. Min gotê lê binêre xurto. Ez û tu Kurd in, zimanê me her duya jî Kurdî ye û em her du jî ji Kurdistanê ne. Got na ez ji Sûriyê me. Na min got lê binêre Sûriye welatê Sûriyan e, welatê Ereba ye. Lê ez û tu Kurd în, em ji Kurdistanê ne. Min çend kiro got, got na dadê û baboy gotiye em ji Sûriye ne. Dadê û babo çi gotiye ew e. Tu Mal mekteb e. Na niha ew bikeve serê wî ji ku ji Kurdistanê ye. Ew ji tirsa dayik û bavê xwe nikare bije ez ji ez ji Kurdistanê me. Ew ê dîsa bije ji Tirkiye me. Ew ê dîsa bije ji ez ji Sûriye û Iraq û Îranê me. Vêca ev yekem tişt dayik û bav divê bêjin em ji Kurdistanê ne. Eger hûn zanyariyên we li ser dîrokê û siyasetê û zanistê nebe jî ew ne giring e. Ma dayik û bavê min 66 û 67 salî ne. Jiyana xwe nexwendîne. Jiyana xwe nikarin binivîsînin. Belê dayik û bavê me em çi li ser binemaya Iraqbûnê û Îranbûnê û Sûriye û Tirkiyebûnê perwerde nekirîne. Ji ber wê yekê dayik divê vê nasnameya Kurdistanî fêrî zarokên xwe bike. Di nexşeyê de ye yan di nexşeyê de nîne ew ne giring e. Ez tijî xwarzî biraziyên min hemû li Norvêjê û Swêdê û Holanda ji dayik bûne. Hemû dizanin ku Kurdistan di nexşeyê de nîne. Hemû dizanin tê de nîne. Belê di mejiyê wan de hatiye çimentokirin. Tu ji Kurdistanê dilxweşî dibêjin em ji Kurdistanê. Belê ji xwe min ê bigotana tu ji dayik û bavar çi dibêjî te ew jî got mala te ava te di vîdeo te di beyana xwe de rastî zanim te di beyanê xwe de di ez barim têbîniya sersala 2020 de bû tu dayik û bavê Kurda Tu bang diki, gazî diki û gazinc diki tu dibêji dayik û bavên ku bi zarokê xwe re bi kurdî neaxivin sûc dikin. Ciyê wan tu piçekî giran jî dibêji, dibêji ciyê wan dojeh e. Erê min ev jiyan kiriye. Min ev tişt li dibistanê jiyan kiriye yanî di nav 20 kesan de rojane min ev tişte jiyan kiriye. Lê ev kesatin henê tu ca ser min ser neketin. Ji ber ez wisa Kurdistanî me, zimanê min Kurdî ye, tu çi bikî xwîn jî ji çavê te bên ez her Kurdistanî me. Qet tiştek nayê. Veman Xan destê min ji te nabe ez dixwazim tu bi saeta bi roja ji me re bipeyivî li ser Kurd û Kurdistaniyê li ser nasnameyê ser qewînkirina nasnameyê li ser serpêhatiyan û hişmendiya Kurdayatiyê mala te ava ez gelekî kêfxweş im ku me piştî mehekê me karîbû em îro vê bernameyê çêkin ez te pîroz dikim destê te sax be hestê te sax bin tu her hebî ji bo ku te wek îndivîd wek Kurdistaniyek li diaspora ku tu vê xebatê dikî ez li ser navê xwe û li ser navê Çarpel Medya spasiya te dikim ji bo ku tu beşdarî bernameya me jî bû em tên dawiya bernameya xwe ez dixwazim ji te re bêjim mala te ava tiştekî dawî ku tu dixwazî Tu keça me yî delalî ciwan tu şîretek te yî dawî heyî tu li me bikî an jî têbîniyek te û edû re em bername xwe bigirin em hatin dawiya wê. Wellahî Roza min qet nizanê çawa dem derbas bû. Wellahî jî carekê min dî va saetî 80. Dibêjî em li malê roniştine û diaxivin bi rastî pir pir xweş derbas bû. Ez tenê daxwaz ji Kurda dikim, Kurdistaniya dikim. Her dera dunyayan dijîn. Kurdistanê û dervê Kurdistanê. Ji xwe hez bikin. Ji nasnama xwe hez bikin. Ji zimanê xwe yê neteweyî yê dayika xwe hez bikin. Yê ji ji zimanê xwe yê neteweyî hez nake nikare ji xwe jî hez bike, nikare ji dayika xwe jî hez bike. Yê ji Kurdistanê hez neke nikare ji xwe jî hez bike, nikare ji dayik û bavên xwe jî hez bike. Kurd divê bi hev re bihên fireh bin, ji hevdu hez bikin. Dibe ku rengên me, hizr û bîrên me û nêrînên me wek hev nebin, ji hevdu cuda bin. Ev pir normal e di nav her netewekê de heye. Lê divê em hevdu bigirin. Îro divê em ji hemû dinyayê, ji hemû neteweyên dinyayê zêdetir ji hevdu hez bikin, hevdu bigirin. Bila serok û partiyên me yek nebin, lê Ala Kurdistanê divê hertim bihête parastin û ya herî giring jî ji bo serxwebûna Kurdistanê xebat bikin. Her dema serxwebûna Kurdistanê çêbû em dê ji van dagîrkerên Ereb û Tirk û Faris jî rizgar bibin. Gelek spas Roza. Ez hêvîdarim gotina dawî Roza. Tu jineke pir hêjayî mînaka jina Kurdistanî. Ew navê te Roza Kurd gelek gelek xweş e lê Roza Kurdistanî dê zêdetir te bê. Tu bi rastî mînaka jina Kurdistanî. Her bijî. Spas, spas. Ez jî heman tiştî ji bo te dibêjim Veman Xan, her mala te ava. Bi van gotinê tenê xweş ez jî tevlî gotinê te dibim û em bi van gotinê tenê xweş û watedar em bername xwe bi dawî bînin. Mala te ava û Spas ji bo temaşevanên Çarpel Medya ku li me temaşe kirin. Gelek spas ji bo we jî. Li xwe baş binerin, li der û dora xwe baş binerin, her Kurd her Kurdistanî bifikirin û li zimanê xwe xwedî derkevin. Dema we xweş û dilê we geş be, dimînin di xêr û xweşiyê de. Spas Veman. Şev baş Kurdistan. Şev baş Kurdistan. Serçav.